Vê Yekîtiya Jinê Kurdistan Sûriye em ê bela bikin nav cîrana haramê wezi'ênin û em ê her malekî yê nikaribin bikirin nikaribin çi bikin em ê li wa wezi'ênin û em ê bêjina wa her malekî parêzina xwe bikin haş xwe hebin ev nexweşî nav me hemûşka de ye yan ne yek li do ne her yekê parêzina xwe bikin. Em wek Yekîtiya Jinê Kurdistana Sûrî Şexê Dêrikê vî karî rabiye ku alîkariyê bikînê va malbatê me yê. Ku nikarin maska ji xwe re bikirin ji ber vê caîha korona em me xwest em va maska ji xwe re biemînin bi alîkariya Şêx Cotyar Botanî ke wek alîkarî û demek ji Yekîtiya Jina Şexê Dêrikê re ku em bikînin ehlê me yê Dêrikê em ê bi vî rengî belav bikin û her malbatekî vayê Ku xudanê wa ku karê rojane dikirin û nikarin va maska ji xwe re bihînin, ji ber wenê me xwest em bikînin va kesa. Me xwest em bi va maska re em broşûra jî em belav bikin nav miletê xwe re, ji ber hevdor e em bikaribin em vê vîrusê û întişara wê bisekinînin. Me tê de irşadatê sihî de ino çawa xwe biparêzin, çawa gotî paqijiya kesane pê bi cî bînin. Me her her malbatekî bi va maskê em bidin wa me telîmatê sihî jî me xwest em bikînin.